Lê temaşevanê jî helbet ev babetekî girîng e, babetekî pêşhateke henûkeyî ya Iraqê ye. Çavê her kesekî lê ye, gelo Dadgeha Bilinda Federalî li bara hilweşandina parlemanî yan ku dirêjedan bi civînên parlemanî wê çi biryarekê bide. Ji xwe rageşiyên vê dawiyê meheka derbasbûyê hemû sebaretî vê pirsê bûne. Ev pêtirî deh mehan hilbijartin hatine encamdan lê derencamê nê hûn dibînin roj bi rojê rewş xirabtir e. Hikûmet nehatiye pêkînan. Êdî mêvanekî min hêja ye, Doktor We'dî Silêman Mizorî, şarezayê yasayî li Duhokê digel me, Doktor Nîvro Atebaş. Êdî gelo tu çawa pêşbîniyê dikeyî? Dadgeha Bilinda Federalî sebaretî hilweşandina parlemanî yan ne? Bi dîtina te derencamên rageşî û pirsgirêkên rojên derbasbûyê çi biryarekê bidin? Belê, silav û rêz kak Hekar bo te bo bînerên Kurdistan 24. Rastî gorapana siyasî, meşhedê siyasî Iraqî ya ji min ve ji hindê ya derçû ku mirov çi pêşbînî biket. Her çend pêşbîniyê te yê ser esasekê zanistî û waqi'bînane jî bin, tu dibînî kawdanê siyasî, ew reftarê têne kirin ser astê siyasî ji layê hinde serkirde û hinde layenê siyasî ve welê diket ku ew pêşbînî hemî çi Biha bo nebin rastî. Eger em bê temaşekê sebaret bê çendê ew dawa an skala hate tomarkirin beramberî dadgeha Îttîhadî her çende serokê bêjîn civata dadweran li Iraqê pêşwext gotiye ev ne karê desthilata dadweriyê yan jî karê qeza ye ku ew biryara hilweşandina parlemanê bidetin axiftina wî zor ya rast e jî layê destûrî be. û her çende kar tê kirin jî axiftina wî naket ser biryara dadgehê çimku ew ne beşek e yaxud ne endam e wê dadgehê de belê me bivêt me nevêt siyaset ya zal e ser vê dadgehê. Ew boçûne jî bêguman dê kar tê kirina xwe ket. Belê belê doktor er sebaretî serinca te niha min taqîba hindek navendên îlamiyên Iraqî dikir. Medgeha Iraqî gelek çavdêr dibêjin ku dibe sedemê serekê vê rewşa niha Dadgeha Federalî be ku wê biryar daye dul ser sê tiviya parlamentar amade bin heta serkomar bête hilbijartin. 2010 an jî bîra te ye mijara kutla piranî ew ê biryar li ser nedabû çawa biryareka berovajî hat. Yanî bi dîtina te ev e fiilen rastiyeke haşa hilnegir e ku Dadgeha Bilinda Federalî hindek caran ev vê rewşê teqîd diket? Bêguman hemî kes zanin ku rewşa nuha ya Iraq tê de bi sebebê serekî ew bûye Dadgeha Federalî an jî Dadgeha Îttîhadî ku ew biryare daye sebaret daniştina hilbijartina Serokkomar. Em ya ji min ve dîtina min ve Sadrî wel dadgehê kir kire di zawiyaka gerek berteng de. Te ev arîşe çêkir tiviye tu vê arîşê çareser key. Yanî di vê rê de belam dizanî jî Sadrî jî dizanît ku ev biryara di destê parlemanî de yan jî ya dadgeha federalî de nîne, neşêtin dadgeha federalî biryarekê bidet bo hilweşandina parlemanê Iraqê. Hilweşandin ya diyar e, rêkarê wê diyar in, made 64 destûrê Iraqê de ya diyarkî mîkanîzma hilweşandina parlemanê ew jî heger hat û pêşniyaz hate pêşkêşkirin ji du ser sê ji endamê parlemanê û her hosa eger hat û du yan jî piraniya ya rehayî yan jî zorîna rehayî parlemanê muwafeqe ser vê çendê kir yan jî diviya serok hikûmet vê pêşniyarê bide te bi razemendiya serok komarê. Wek em zanin jî dî biryara dadgeha îttîhadî serokê hikûmetê bi gavê serokê demkî ye ya yan jî hikûmeteka kar berêker e kewate neşêtin xwe daweta hilweşandina parlemanî ket. Di vê rê de me ya hey Tenha yek rêk ew jî çi ye? Ew jî tiviya parleman vê çendê bide. Her çend e Fayiq Zêdan berî hingî jî tesrîhek dabû bo vê çendê gotî em deselata dadwerî neşêtin parlemanî herket belê eger hat û hikmet û serokkomar heger hat û pêşniyaz pêşkêş kir reng ye deselata dadwerî ya jî dadgeha îttîhadî biryarekê ser vê çendî yan jî rêkara diyarker. Kewate di vêrê de deselata dadwerî jî ya ron bûyî destî de nizanîtin Belê kewata diktor em ê hinekî bazina guftugoya xwe berfireh bikin. Belê serinc zor ser biryarên dadgeha federalî hene. Ew biryarên wan berî nuke derkirî. Bo nimûne betalkirina berbijarbûna Huşyar Zêbarî bo postê serkomarî. Mijara Derkirina hin biryara sebaretî pirsa neft û xaza Herêma Kurdistanê û hin badekên din jî. Kewata zor alî hewl di wesa taqîb dikin ku Dadgeha Bilinda Federalî. Kevket bin bandora siyasetê ve. Tu weke kesekî yasayî yê qanûnî şarezayê di vî biyavî de. Serinca te ser vê yekê çi ye gelê? Belê kak Hekar rastî ez kurtiya vê sihbetê hemiye ez dibêjim. Dadgeha Îttîhadî ne dadgeheka distûrî ye. Yanî ev ev kurtiya vê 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 sînaryo hemiyê. Bo çi bê sehkêne distûrî. Distûrê dibêjî sebaret yasa rêkxistina vê dadgehê tiviya piraniya du ser sê ji endamet perlemanî derkevît û ev yasaya dumahîkê derçû ji perlemanê Iraqê ev nîsabe bi dest xwe ve neîna. Kêmtir ji van ji du ser sê li xola çûyî yasa hemwara yasa dadgehê kêmtir ji vî nîsabî kewate di vê de şer'iyeta Vê dadgehê ço cihê pisyarê de, gomanê de, evet vêrê de hebûna vê dadgehê ne ya destûrî ye kewate eger ne ya destûrî bît mena wê ya batil e û qaîdeka qanûnî ya heye bijît her tiştek bête avakirin ser batil ew jî dê batil bît. Yanî di vêrê de çi biryar e derêxistî rastî ne ya destûrî ye û ne ya qanûnî ye. Belê di vêrê de tiviya em pîçekê tiwaqe bîna ne jî bîn yanî gelek biryarê derçûn ji vê dadgehê. Ev biryar ew hinde bêjîn merkezet qanûnî hatîne ava kirin ser renge piçekê zehmet bê tu wan helweşînî belê hinde biryarê dîtir ya diyar e gelek ku zalbona siyasetê tê de bêhna siyasî ya tê de heye bêhna maytêkirina derekî ya tê de heye ev e bêguman ev biryara çi qîmetê xwe nîne yanî eger em bê temaşeyê ji wê zawiyê bikin ew bigotî ku eslan ev dadgehe ne ya destûrî ye Bawer bike tevî hemî biryara tu jî bêne hilweşandin. Ya ji min ve têrwanîna Sedrî jî bo vê çendê eve ye ku dadgehê gelek ji sinorê xwe têperand, gelek berî hingî mayî tê kirin di siyasetê kiribû di wextekî de ku ew teviya êk pêngav hebîtin an mesafet navbeyna wê hemî deselata êk bît naçibîtin ew xwe layen hisab ke teviya bê layeniya xwe Xwe parêzîtin belê bedaxewa yanî êkcar ev xolanî ya ya vê dadgehê gelek gelek bê layeniya xwe ji dest daye û ya diyar bo ser bi çi layenê siyasî be. Ev e di vê rê de dîtina min. Belê doktor. Deselata dedûrî beşeke ji deselata deselata Iraqî. Çêkirina vê deselatê ya ji me an jî çaksaziya di vê deselatê de ji çaksiza çaksaziya bona deselata deselatet Iraqî hemiyê kewate muesesat Dewleta Iraqê hemî tibiya bêne dirustkirin wekû Sadr dibêjîtin, sistemê hikûmranê di Iraqê de tibiya çê bibît, bête guherîn çunku esasê fesad û gendeliya di hemî dam û dezgeha de her eve ye. Êca deselata dadwerî jî beşeke ji wê çendê. Bi dîtina min deselata dadwerî yan jî Dadgeha Federal ya Iraqê sebaret vê keysê di gelek gelek ya bi zehmet bî ew xwe ji vê sehbetê bi derêxê. Tirenge ew di vêrê de. Tenha hinde wişeyê te'bîrî bêjim yê înşaî tê de diyar ket bêjîtin heker hat û rêkarê heker perlemanî viya xwe bi helweşînî tenha rêkar eve ye belê kesê bo nîne ew mayê xwe di vê çendê biket. Min vêt amaje bi nuqta Belê doktor bi destîrata wextê me gelek kêm ma. Ew serkirdeyên belê belê. Belê bi kurtî amaje xwe bêje. Belê, di vê rê de serkirdin teyarê Sadriyê demê skala xwe bilind kirî, piştbestin bi made pênc kiriye ji destûrê Iraqê ew jî ew dibêjîtin jêderê hemî deselata şer'iyete hemî deselata gel e. Kewate di vê rê de piştî gel jî çûye ser şeqam û çûye di nav parlemanî de têrwanîna wa de ku ev e Şer'iyeta xwe ji dest da. Belê, gelê spas doktor. Di vê rê de tiviya dadgeha dadwerî biryara vê çendê didet ku ew parlemane nemîtin û careka dîtir hilbijartinê pêşwext bêne kirin. Belê, spas doktor We'dî Silêman Mizorî, şarezayê yasayî li Duhokê.